me ye, şîrîn û xweş e ber dilê me ye, nava dewran û ji esl û fesla. Ez kurd im û bi zimanê xwe dixwînim û dinivîsim. Em bi hev re dikarin li mala xwe li ser telefon û kompîterê hînî xwendin û nivîsîna kurdî bibin. Zimanê kurdî zimanê me ye, zimanê kurdî. Eger tu jî dibêjî ez ê bi zimanê xwe bixwînim û binivîsim, kerem ke were qeyda xwe çêke û em bi hev re xwendin û nivîsîna kurdî hîn bibin. Eger tu jî dibêjî bila xwendin û nivîsîn bi zimanê me belav bibe, Kerem ke were em bi hev re xwendin û nivîsîna zimanê xwe belav bikin. Ji bo qeydê tenê formek piçûk heye. Vê formê tije ke û were em bi hev re bi zimanê xwe bixwînin û binivîsîn. Zimanê me ye, zimanê kurdî ew taca me ye, şîrîn û xweş e ber dilê me ye, nava dewran û ji esl û fesla em ê tim hebin hebûna me ye.